Barrack û stratejiya tasfiyekirina kurdan felemez ulu. Siyaseta dewletên Yekbûyên Amerîkayê ya li rojhilata navîn tu carî weke îro rûyê xwe yê hov, pragmatîk û finansê bi eşkereyî nîşan nedaye. Tayînkirina karsaz û dîplomatê bazirgan Tom Barrack weke nûnerê taybetê Donald Trump ji bo Sûriye û Iraqê ku weke balyozê Enqereyê jî kar dike, ne tenê guhertineke bürokratîk e. Ev rûpeleke nû ya qirkirina siyasî û fedakirina destkeftiyên gelê Kurd e li ser masaya bazirganiya gerdûnî. Ev biryara Trump piştî daxuyaniya qels a Wezîrê Karê Derve Marco Rubio ya derbarê bi dawîbûna erka Barrack de hat û dirêjkirina wezîfeya wî re peyameke zelal da. Washington herêmê radestê mêrên dirav, faşîzma Enqereyê û dîktatoriyên navendî dike. Tom Barrack ji dema ku di gulana 2025 de gav avêt navqada Sûriyê weke parêzvanê herî radîkal a berjewendiyên dewleta faşîsta Tirk û çeteyên herêmî tevgeriya. Ew qasidê aştiyê nîne. Ew mîmarê pergaleke wihaya ku dê dexwîna Kurdan û pêkateyên herêmê dibe sotemaniya lîstikên aborî. Barrack bi zanebûn çavên xwe li qetlîamên komên radîkal ên mîna hete şêgirt. Ji bo ku çeteyên bermayiyên El-Qaîde û Daişê bîne ser desthilatdariya Şamê, hewldareke bêsînor da. Polîtîkaya wê ya li hemberî qirkirina gelên Durzî û Alewiyan û piştgiriya wê ya rasterast ji bo Ahmed el-Şara nîşaneya herî mezin a siyaseta wê ya dijmirovayî ye. Di hevdîtinên siyalî de Barrack bi her awayî alîgiriya rejima demkî ya Şamê kir. Armanca wê ya sereke parastina berjewendiyên dewletên Rojavayî û astenkirina naskirina fermî ya revberiya xwe ser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê bû. Bahatina vî zilamî re Rojava rastîşkestineke mezin a dîplomatîk û erdî hat. Hêzên Sûriya Demokratîk dibin zextên giran ên Washington, Enqere, Şamê de hatin neçarkirin ku di nav artêşa navendî de bibe xelekeke qels. Ev ne hevkariyeke siyasî, tasfiyekirina îradeya şoreşgerî ya gelê Kurd bixwe bû. Nêzîkatiya Tom Barrack a li ser rojhilata navîn neynika hişmendiya kolonyalîst û oryantalîst e. Ew gelên herêmê ne weke netewe an xwedî mafên rewa, lê weke koleksiyoneke eşîr û qebîleyan dibîne ku têkiliya wan a birêvebirina dewletekî nîne. Di daxuyaniyeke xwe ya rûreş de wî aşkere kiribû ku li rojhilata navîn modelên demokratîk wê zêde bi ser nekevin û pesnê revberiyên dîktatorî dida. Ev nêzîkatî rasterast bingeha teorîk a projeya wî ya aborî ya bi navê projeya çar deryayan ava dike. Barrack dixwaze di navbera deryaya Qezvîn, deryaya Navîn, Okyanusa Hindî û deryaya Sor de xeteke bazirganî û enerjiyê ya mezin ava bike da ku bandora Îranê û tengava Hurmuzê kêm bike. Di vê lîstika mezin de parastina xeta bejayî ya Iraq, Sûriye, Tirkiye merci sereke ye. Ji bo serkeftina vê projeyê divê Tirkiye weke birayê mezin û cerdevanê sereke ya Amerîkayê li herêmê vê bipêşxistin. Ji bo serkeftina vê projeyê divê Tirkiye weke birayê mezin û cerdevanê sereke ya Amerîkayê li herêmê vê pêşxistin. Di nexşeyeke wihaya kapîtalîst û faşîst de Kurd û herêmên wan tenê weke herêmeke tampon an jî malê bazirganiyê têne hesibandin ku dema fedakirina wan hat bê dudilî werin firotin. Niha ku Tom Barrack weke nûnerê taybet ê Iraqê jî hatiye tayîn kirin, metirsiyeke dîrokî û kujer li ser destkeftiyên gelê Kurd ên li başûrê Kurdistanê ye. Kesê ku destkeftiyên Rojava feda kirin, niha bi heman niyetê hatiye Hewlêr û Bexdayê. Statuya destûriyê ya Herêma Kurdistanê dibin sîwana plana Barrack de bi xetereyeke mezin re rûbirûye. Ew dixwaze çavkaniyên neft û gazê yên Kurdistanê bixebin xizmeta xeta bazirganiya Enqere û Bexdayê û îradeya siyasî ya Kurdan bi tevahî teslîmî navendê bike. Dibin navê îstiqrarê de amadekariya peymanên qirêj tê kirin ku tê de başûr bibe tenê bazareke bêdeng û bêstatû. Erkdarkirina Tom Barrack li Iraqê rasterast herêmên stratejîk û hesas ên mîna Şengal û Mexmûrê jî dixe nav xeleka herî metirsîdar a tasfiyeyê. Dibin vîzyona Barrack a avakirina nizam û îstiqrara dewletên navendî de herêmên xwe ser an jî qadên berxwedanê yên ku derveyî kontrola dewletên navendî ne weke hêmanên bî îstiqrariyê têne pênasekirin. Ji bo rênîşandana projeya çar deryayan û razîkirina dewleta Tirk a faşîst ku Barrack weke balyozê Enqereyê pêrê hevkariyê dike, rîskeke pir mezin heye ku Şengal û Mexmûr li ser masaya peymanan weke qurbanî werin pêşkêşkirin.
Plana wê bêçekkirina hêzên xweser ên Şengalê û belavkirina kampa penaberan a Mexmûrê ye da ku xeta ticari û ewleyiyê ya Tirkiye û Iraqê bê tu astengî bixebite. Ev senaryo tê wateya vekirina deriyên êrişên nû yên Enqereyê bi erêkirina sîstematîk a Washingtonê. Li hemberî vê xetereya qirkirinê tu hêvî û bawerî bi biryarên Bexda an jêparastina Navneteweyî ya Amerîkayê namîne. Rêya tenê ya rûbirûbûnê avakirina eniyeke berxwedanî ya radîqal û xweser e. Xelkê Şengal û Mexmûrê divê sîstema xwe ya parastina cewherî hîn zêdetir bihêz bikin. Li hemberî xetereya komkujiyên nû divê bi tu awayê radestkirina çekan qebûl nekin. Li dijî vê pergala hov a ku Tom Barrack û revberiya Trump li ser Kurdan ferz dikin, tu wateya parastina pasîv an jî hêviya ji dîplomasiya klasîk nemaye. Amerîka îspat kiriye ku dostê tu gelekî bindest nîne. Ew tenê dostê berjewendiyê xwe ye ku li herêmê bi destê dîktatoran tê parastin. Ji bo şikandina vê xeleka qirkirinê divê Kurd gavên radîkal û şoreşgerî bavêjin. Parvekirina desthilatê û nakokiyên di navbera PDK û yenekê de xeleka herî mezin a lawaziya Başûrê Kurdistanê ye. Ev yek derfetê dide Tom Barrack û Enqere ku li hemberî destgirtiyên Başûrê Kurdistanê tê kevin hereketê. Divê were zanîn ku Kurd nikarin bi hişmendiyeke parçekirî li dijî vê xetereyê bisekinin. Heya niha neavakirina hikûmeta Herêma Kurdistanê jî xeteriya heyî xurtir dike. Lewma girîng e ku li hemberî van xeteriyên li ser destgirtiyên gelê Kurd di demek nêz de partiyên herêma aciziyên xwe yên navxweyî bidin aliyekî û yekîtiya xwe xurtî bikin. Kurdistan herêmeke dewlemend a av, gaz û neftê ye. Divê ev çavkanî êdî ne ji bo dewlemendkirina şîrketên biyanî, lê weke çeka herî radîkal a lobî û zextê li dijî Bexda, Enqere û Washingtonê werin bikaranîn. Tom Barrack û polîtîkaya Trump a Pêşî Amerîka, lîstikeke faşîst û kapîtalîst e ku dixwaze Kurdan bike qurbaniya xetên bazirganiyê. Li bersiva li dijî vê bazirganê xwînê ne giliyên dîplomatîk û ne jî paşvekişîn e. Bersiv yekîtiya neteweyî ya radîkal, bihêzkirina eniya berxwedanî ya leşkerî û aborî û nîşandana îradeya azad e. Gelê Kurd divê nîşan bide ku ew ne herêmeke tamponin, lê lîstikvanê sereke û herî radîkal êvî herêmê ne.